Silav ji we re, hûn bi xêr hatin. Ez îro bi wêneyek nû pêşberî we me. Em îro jî wêneyê helbestvanê Kurd ê bi qedîm Şêrko Bêkes xêz bikin û behsa jiyana wî bikim. Niha em bi xêzkirina wêneyê dest pê bikin û di heman demê de jî behsa kurtejiyana Şêrko Bêkes bikin. Şêrko Bêkes di doyê Gulana 1940 de li Silêmaniyê hatiye dinê. Wî xwendina xwe ya bingehîn û navîn li Silêmanî û Bexdayê temam kiriye. Ji zarokatiya wî ve jî bala wî li ser helbestan hebû. Şêrko di 17 salê xwe de dest bi nivîsandina helbestan kiriye û cara pêşîn helbestên xwe di kovara Jîn li Silêmanî belav kiriye. Li Bexdayê zanîngeh jî qedandiye û pirtûka xwe ya yekem a bi navê Tirîfeyê Helbest jî dîsa li vî bajarê çap kiriye. Şêrko zêdetir bala wî li ser helbestvanên modern hebû. Di hevpeyvînekî li gel nivîskar Mehmet Uzun de digot helbesta kurdî ya nûjen bala wî dikişand, bi taybetî helbestên Goran û Herdî dixwendin. Di serê sala 1970 de di nava tevgerê Rûwange de cih digire. Ev tevger ji bo helbesta kurdî rêyekî nû vedike û helbesta nûjen derdikeve holê. Bi vî beyannameyê di her hêlê de behna jiyana kurdî ket helbesta kurdî. Bi tevî nivîskar û helbestvanên kurd ên wekî Huseyn Arîf, Celal Mîrza Kerîm û Kakemem Botanê kovarek bi navê Rûwanga derxistin. Şêrko di sala 1986an de ber bi derveyî welat wek penaber çû Swêdê. Li Swêdê bû endamê Komeleya Nivîskarên Swêdê û Pena Swêdî. Piştî çend salan yekem kabîneya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibe vekîlê rewşenbiriyê lê piştî wezîriya du salan ji ber nedemokratîkbûna parlamenê wî îstîfa kir û vegeriya Swêdê. Şêrko Bêkes piştî ku nêzîkî sê mehan û nîv hatibû dermankirin, di çarê Tebaxa 2013 de li nexweşxaneya Stockholma paytexta Swêdê ji ber nexweşiya pençeşêrê jiyana xwe ji dest da. Şêrko Bêkes helbestên xwe bi zaraveya Soranî dinivîsandin. Heya niha 20 pirtûkên wî yên helbestê hatine çapkirin. Pirtûkên wî bi gelek zimanan wekî Yewnanî, Tirkî, Erebî, Îngilîzî, Fransî, Almanî û Swêdî hatiye wergerandin. Şêrko Bêkes ku li ser gelek mijaran helbestan nivîsandiye, di heman demê de jî li dijî hişmendiya mêraneya serdest jî bêdeng namîne û li ser jinê jî gelek helbestan dinivîsîne. Min behsa kurtejiyana Şêrko Bêkes kir, lê ez dixwazim helbestek wî ku jê hez dikim jî bixwînim. Navê helbestê çar zarok e û wiha ye. Li Îranê çar zarokên Faris, Tirk, Ereb û Kurd wêneyê mêrkekî çêkirin. Yekem serê wî, duyem laşê wî, sêyem dest û piyê wî, çarem çek danî ser milê wî. Ev helbest jî helbestekî ku jê hez dikim bû û wêneyê me jî xilas bû heya wêneyekî nû bimînin xêr û xweşiyê de.